Belê em li sinûrê qeza Amêdî ne, bi dirustahî em li komelgeha Mêrstekîn li vêre ji ber şer û pevçûnên di navbera Supaya Tirkiye û gerîlayê PKK bi taybetî bordimanên Tirkiye agir li çendîn navçeyên sinûrê qeza Amêdiyê ketiye. Mezintirîn agir ku bo mawê du rojan e berdewam e û ji bilî van du roje û agirê li vêrê heng yanî şeş roj e li çendîn navçeyên ciyawaz Agirê şerî berdewam e. Ev cihê ku sojî tên bêjinê tehta gundê Rezîkê, li vêre gundê Rezîkê û Pîrozana û Mijê û Spîndarê û Dêreşê û çendîn gundê dî yê di bergarê ya dikevne vê navçeyê her zincîre çiyayê Garê ye ku di sojî tên. Ev li dihî were agireke mezin li vê cihî heye çendîn donemê daristan û pawan û herwisa rezê Xelkî jî tê de sotîne û niha jî agir ber bi lûtke û gopîtka çiyayê diçîtin ji ber ku aliyê binî hemî sotiye û ji nav çûye û kes neşêtin biçîte wêrê bo kontrolkirina vî agirê henê ne xelk ne gundî û ne tîmê berevaniya bajêrî ji ber ku cih metirsîdar e û bordûman berdewam li wan navçeyan hene xelk êdî derbaz nabîte wêrê û gund hatîne valakirin. Ew gundê di menteqe û navçeya Berêgarê kes tê de nemaye û beşek ji gundan heta malê di wan hatine bordûmankirin bi taybetî gundê Mijê û gundê Spîndarê di mawê derbas bûyî û li vêre çendîn cih û cihê ciyawaz sotîne û ji nav çûyîne sedema şerî ev sale ev e bo nimûne ev cihê di dîmena diyar nêzîk govê xelkî ne yê di komalgeha Mêrstekê beriya çend rojan Agir berbûyê û şewitîn yanî heta li wêrê alifê pezî yê xelkî li wêrê sot û ji nav ço agir xelk çûye kontrol biketin wî agirê henê. Li rexê binî jî bi heman şêwe agir hebûye we her evro li pişta gundê Guherzê û gundê Belava li wêrê jî agir heye li çiyayê yanî Metînî li rexê piştê li wêrê jî bi heman şêwe dîkêla agirê Dête dîtin lê ji ber ku menî Tirkiye xalê xwe serbazî li wê cêgir kirîne kes nagehîte wara. Bordûman jî berdewam in. Bi taybetî demê şevê bordûman bi rêka helîkoptera bordûman bi rêka firoke û firokeyê bê firokevan li van navçeyan berdewam heye. Ev e yanî ev cihê ku xelk tê de akincî bi tenê navbera Çiyayê Gare û Çiyayê Metînî ye her li qeza Amêdiyê ku ev e ne gelek dîrî me ye û her wisa ew gundê dikevine vê navberê. Êdî Neşên ne biçin bo Çiyayê Gare ne bo Çiyayê Metînî. Temam sinûrdar bûyne, hatûçûna wan sinûrdar bûye, metirsî li ser jiyana wan dirust dibî dema ku derbas dibin bi tenê rêka serekî çarçoveyê gunda zêdetir neşên derbikevin. Li aliyê bakurê Çiyayê Metîna jî li sinûrê gundê Xişxaşa devera Berwarî Bala duhî agir hebûye, heta agir gehişte goristana wan û nêzîkî gundî û kes neşiya biçitin kontrol biketin. Li rexê Bêduhê jî bi heman şêwe bi sedan donimê daristan û pawanan sotîne û ji nav çoyîne. Ev e sinûrê qeza Amêdiyê ku ji wan navçeyên sinûrê parêzgeha Dihokê ku zortirîn rêja keskatî û daristanan lê heye bo bi henaseyan jî sîhêt parêzgeha Dihokê dête hejmartin lê bi sedema şerî beşa here zora ev navçeyê Çiyayê Gare û Metîna sotîne û ji nav çoyîne û ev e jî yanî sotina sîhên Parêzgeha Duhokê ji ber ku navçeyê dî navçeyê deştên kiştûkalî ne, yanî hin darûbar lê nîne. Ev navçeyê pitir rêje darûbar ev darê sojin, darê berriyê, kezanê ye, guhîşk e û her wisa çendî corê cewazê daran e ku darê mezin û xwe ragirên temenê wan 10 heta 100 sal û bigire dar tê de heye 200 sal jî temen temenê wê ne. Bi sedema şerî dusijîtin û ji nav diçîtin, bêyî ku xelk bişêtin biçît agirî bitemirînit yan jî kontrol biketin ku wekî yanî zêrî bûn ev çiyaye ye û ev dare berhem hebûn bo xelkî. Xelkê van navçeyan payîza bihara diçûn bo giya bo giya bo komkirina berheman lê ev e du sal e bêîcarî bêbehr bûyne ji van berheman û metirsiyê çolbûna van gundên sinûrê qeza Amêdiyê zêdetir lê hatiye.